باش ji rojek bi mij û dûman û bi şilî û bi baran, roja we xweş, roja we geş, roja we hemiyan bi xêr be. Ez Mizgîn Xan bi deng û rengê xwe bi nûçeyên nûjen dîsa li hember we me. Dîrok 24 berfan bar, roj yekşem saet 6 sibehê. Em dest bi nûçeyên xwe bikin, bê vê heftê li cîhanê çi qewimiye. Serenava nûçeya me ya pêş, di şûd û sîhî zêdetirîn nivîs û sî û du nivîskar. Dengê ciwanan, rengê ciwanan, destê ciwanan. Gotiye Nûhev Medya. Nûhev îsal bi sî û du pênûsên ciwan û rengîn di qadên cuda de xwe gîhand raya giştî. Em hêvî û bawer dikin ku di sala 2024 de jî em ê bi zimanê Kurdî bi nêzîkbûneke nûjen û ciwanî di xizmeta we de bin. Ger hûn naxwazin di bandora dezanformasyonê de bin me bişopînin. Em bi hêviya tormezinkirinê ji hemû nivîskarên ciwan re spasiya xwe dikin. Yek ji wan nivîskaran jî ez bi xwe me û ji vê yekê gelek kêfxweşim. Nûhev Medya hêzek ji hêza pênûsa min e û ji vê hêzê jî pişt rastim. Em derbasî nûçeya pêş dibin. Di vê nûçeyê de hatiye gotin ku Venezuela û Guyanayê ji bo herêma Escoboyê ji bo petrolê li hev kirin. Venezuela û Guyanayê ji bo herêma Escoboyê ku tije petrolê li hev kirin ku hêza bi kar neynin. Venezuela û Guyanayê ji bo herêma Escoboyê ku tije petrolê li hev kirin ku hêzê bi kar neynin. Ji bo çareserkirina rageşiya li herêma nakokbar. Serokdevletê Venezuelayê Nicolas Maduro û Serokkomarê Guyanayê İrfan Alî hatin cemhev li gravên Saint Vincent û Grenadînan ku li Karayîpan e. Ev nêzîkê mehekê ye. Venezuela li ser petrol û jêderkê Guyanayê doza heqê xwe dikir û pêvajo ber bi şêrê hêzê ve diçû lê baş e ku weke camêra bê şer û pevçûn nev kirine. Belê, nûçeya me ya pêş dibêje ku baştirînên sala 2023yan ên Nûhevê. Nûhev Medya ku nûtirîn û civantirîn medyaya Kurdî ye. Baştirînên Kurd ên sala 2023yan ragehand. Di çerçoveya xebat û lêkolînan de Nûhev lijneyeka navxweyî ava kir û di encama çavderiyan de başterînên Kurd ên sala 2023yan eşkere kir. Navê yekem Gülistan Kavak. Gülistan Kavak li ser nezanbûyîna nivîs û xwendinê du pirtûk nivîsandiye û di van pirtûkê xwe de jî balê dikişîne bi piranî ser dîsleksiyê jî. Ji ber vê xizmeta xwe jî xelata dîsleksiyê ya sala 2023yan ew stend Prens Carl Philipp ku ew bixwe jî dîsleksiye ev diyariya bi destê xwe diyarî wê kiribû. Yani tiştê ku ez derheqê vê mişarê dizanim. Ne xelet bim, rastin. Navnişa me bi navê Yahya Lezgîn Çalî didome. Ew jî karpek hênerek ciwan û li gor ciwaniya xwe jî gelek xebat û xizmetê pêşketî kiriye. Navê sêyem Dîlan Yeşîlgöz e. Ew jî siyasetmedara Kurd û jin e. Jin destê xwe bavê jin kîjan kadê bi hêza xwe tim serkeftî dibin û ez li ser navê hemî jinan serfirazim bi rastî. Belê, di navnîşana me de di rêzê de navê Bextiyar Alî heye ku ew jî nivîskarek gelek hêja û bi qedr e. Bi eslê xwe ji Iraqê ye û anha jiyana xwe li dervê welat didomîne nexelet bim. Min wê rojê pirtûkawiya bi navê apê min Cemşîd Xan ku her tim bê ew li ber xwe dibir. Navê wê ye ev, min ew stem. û ji bo xwendinê xiste rêzê. Dema min xwend ez ê şîroveyê xwe jî bi kêfxweşî bi were parve bikim.
Belê, navê pêş, navê jineke Kurd e dîsa. Bera serkeftiyên me yê mêr dilê xwe negirin ji kerema xwe. Lê ez dema serkeftinên jinên Kurd dixwînim, piçek zêdetir kêfxweş û serfiraz dibim. Pervîn Çakar, ku em jê re dibêjine sopranoya Kurdan. Ez bi xwe dengê wê gelekî diecibînim. Bi piranî destpêka rojê de lê guhdarî dikim ku bi dengê wê werim serişê xwe. Berê serkeftiyên me yên mêr hêrs bibin, ez derbasî navê pêş bibim. Di rêzê de navê Mehmûd Berazî heye. Bi rastî ger navê wî li vir kêm ba, wê ji bo navnîşê kêmasiyek mezin ba. Yani îsal di kada strana de bi piranî stranê Mehmûd Berazî li ber guf û dilê me bû. Bi hêviya serkeftinê zêdetirîn dibêjim û li vir vê nûçeya bi Mehmûd Berazî bi dawî dikim. Belê, nûçeya me ya pêş dibêje ku di hemîn pêşengeha pirtûkan a Amedê tê li darxistin. Piştî 4 salan yekem car li Amedê di hemîn pêşengeha pirtûkan tê li darxistin. Li navenda Kongre û pêşengehana Mezopotamyayê. Pêşengeh bi beşdariya teqrîbî 200 weşanxan û 300 nivîskaran di nav 16 û 24 mehê de pêk tê ku bi tevahî nehroj didome. Pêşengeh di nehrojan dewam bike ku di dawiya pêşengehê de bi tevahî dê beşdariya nêzîkî 120 weşanxane û 205 nivîskaran biqede. Ku ji wan 27 weşanxaneyên Kurdî ne. Bi temamiya nehrojan de teqrîbî dê bi 100 panel, hevpeyvîn, semîner û çalakiyên dîtir biqede. Ez bi xwe jî çûm wir û min gelek nivîskarên hêjan nas kir. Wextik demek pir bi qîmet bû ji bo min. Yani bi taybet ez dikarim bêjim ku nivîskar Recep Dildar, Mamoste Seyda Goyan, İsmail Beşikçi, ev hemî li wir bûn û ez bi wan re axivîm bi rastî bi dilnizmiya xwe, bi rûkeniya xwe dilê me hîn xweştir kirin. Ya em Kurd bi rastî jî dema dicivin hev, digiyên hev, an jî hev dibînin. Ez pir kêfxweş dibim. Yani ji vê yekê gelekî dilxweş û kêfxweş dibim. Me gelek pirtûk jî stent. Rizqê zarokê min ê çê nebûyî, me hemî da pirtûka. Henek li hêlekê ji xwe mîrasa min a herî bi qîmet wê pirtûk bin ji bo pêşerojê. Belê, derbasî nûçeya rêzê dibim. Nûçeya me ya rêzê dibêje ku bernameya nû ya nûhevê bêje bi beşa xwe ya yekem biwere. Nûçeya me dibêje ku bernameya nû ya nûhevê bêje bi beşa xwe ya yekem biwere. Nûhev dest bi bernameyek nûjen kir. Di vê bernameyê de seydayê me heye ku kesek wî bi rû nabîne lê bi deng seh dike. Du mirovên ku yek jin û yek mêr ku di kar û xebatê xwe de pêşketî dibin mêvan û behsa xebat û meslekên xwe û jiyana xwe dikin. Gotûbêjek xweş derdikeve holê. Heta nûhev ji bo vê bernameyê hevokek amade kiriye ku pir bi xweşiya min diçe. Dixwazim vê jî bi we re parve bikim. Dibêje ku bêje gotûbêje. Seyda dipirse mêvan dibêje. Bila tu kes nebêje. Kurd nikare karên cuda bi zimanê xwe bibêje. Helbet dest û zimanê me di her karî dirêje. Biya min hevokek pir xweş e. Gelek wa tedare jî. Derbasî nûçeya pêş dibim. Ev nûçe di derheqê ajalek şêrîn de ye. Serenava nûçeyê derbarê kîvroşkan de em çi dizanin. Li xwezayê ev ajal di nav axê de cih vedikin. Qulukan li binê erdê vedikin, rojan di binê erdê de ne. Dema tarî derdikeve, dema tarî dadikeve, ew ji qulikên xwe derdikevin û derin çêrê. Ev ajal bi şevê jî aktîfin. Derdora wan tim gîha, qirş û darin. Li derên wisa jiyana xwe didomînin.
Ez kîvroşkan gelek hez dikim bi rastî. Dema zarok bûm, kîvroşkê birayê min jî hebûn. Em li berê dema zarok bûm li xaniyê erdê dibêjin, yanî xaniyê me bi bexçe bû. Em havîna wer li wî bexçê xwe radiketin. Yê min ji hêla Xwedê ve, yanî ji roja ku Xwedê mi daye, guhê min ê rastê de perçak biçûk ji hêla jorek kêm e û yê çepê de jî perçak biçûk zêde ye. Min tim merak dikir gelo min digo ev çima wilo ye. Rojekê birayê min got tel di hewşê de dixewre çûbû. Rojekê birayê min ji min re got te di hewşê de dixewre çûbû. û kîvroşkên me jî hemî li dora min civiyan e. Li gor gotina birê min wê demê kîvroşkek def guhê min kiriye û tema wî neecibandiye û ew perçeyê ku ji guhê min qetandiye avêtiye, dema avêtiyê jî ketiye ser guhê minê din û lê zêde bûye. û ez bi xwe jî min bawerî bi vê çîrokê dihanî mixabin heya çend sala jî. Em xwest ez vê bîranîna xwe parve bikim. Belê, pê çîroka xwe derbasî nûçeya pêş dibim. Dibêje ku dirêjtirîn şeva salê şeva Yeldayê. Li gorî salnameya mîladî 21 meha berfanbarê şeva Yeldayê ye. Dirêjtirîn şeva salê di vê tarîxê de ye ku di vê tarîxê de rojvager çê dibe. Şeva Yeldayê ji bo Kurdan şeveke pîroz e ku berê Kurdan ev roj weke cejnekê pîroz dikirin. Şeva Yeldayê şeva 21 a meha berfanbarê ye. Ji bo vê şevê rojveger an jî xorveger jî tê gotin. Di vê şevê de roj tûra xwe li dor dinyayê bi temamî diavêje û li xwe vedigere. Şeva Yeldayê di nav şevên salê de dirêjtirîn şev e. Di şeva Yeldayê de li welatê Kurdan dirêjiya vê şevê 14 saatin. Her wiha bi vê şevê payîz bi dawî dibe û zivistan dest pê dike. Me bi xwe tu carî şahidî pîrozbahiya şeva Yeldayê nebûye. Lê dayîka min behs dikir. Digot hemî gundî di civiyan mala mezinê malbatêkî be. Li wir xwarin û fêkiyê cûr bi cûr dihata amadekirin. Dengbêj kilam li ser kilama digotin. Yani da ku bi vî awayî ew şeva dirêj bi dawî dikirin. Xwezî çandê me yê bi vî rengî li her malê Kurd bidome û neyê ji bîr kirin. Ez bi xwe gelekî bi çandê wilo kevnar hez dikim û dixwazim bidim jîncî yani berdewam kirin. Belê, derbasî nûçeya pêş dibim. Em dikarin bêjin bi gelemperî ji bo jinayê lê mêr jî dikarin paya xwe jê bigirin. Serenavka nûçeyê baldariya çerm û rûyî birêya dermanan. Ji destpêka mirovahiyê heta niha lênerîna çermî di împaratoriyên ciyawaz de ji aliyê gelek împaratorîçeyan hatiye bikaranîn. Ji Misrê bigire heta Yewnanê jinên împaratoran her tim bi derman û îlacên cûr bi cûr hewldana xweşikbûn û parastina laşê xwe kirin. Ji Misrê bigire heta Yewnanê jinên împaratoran her tim bi derman û îlacên cûr bi cûr hewldana xweşikbûn û parastina laşê xwe kirine. Daneyên herî kevn ên derheqê lênerîna çermî de digihêje beriya zayînê salên 3000 Li gor çavkaniyên medîqala Misra kevn di paşerojê de jî mirovan bala xwe dida lênerîna çermê xwe. Di vî wextî de bi taybetî di nava kesên di maqam bilind de zêdetir ji bo qusûrên çerm ev rêbaz dihatin bikaranîn. Derheqê vê mijarê de ez dixwazim vê bêjim çi jin çi mêr. Divê mirov tim li xwe binêre û li xwe miqatebe. Lê divê em pêşî ji xwe hez bikin û pêşî qîmetê bidine xwe. Yani nedin fikrê derdora xwe li gor fikr û derdorê em
tu tiştekî nekin. Yani peşi ji xwe dest pê bikin, ji xwe hez pê bikin, xwe razî bikin. Ne derdora xwe? Ji bo xwe li xwe binêrin, ji bo xwe li xwe miqatebin, xwe bixemilînin û her wekî din. Hûn çi dikin? Pêşî ji bo xwe bikin. Belê, serenavka vê nûçeya me dibêje ku Dîwana Edaletê ya Ewropayê biryar da ku berpirsyariya sazkirina pêşbirkan ne destê UEFA û FîFAyê de ye. Dîwana Edaletê ya Ewropayê biryar da ku saziya organîzekirina pêşbirkan futbolê ne dibin yek destdariya UEFA û FîFAyê de ye. Ji ber vê yekê tu astengî li pêşiya damezrandina kanûniya Lîga Süper a Ewropayê tune. Ji aliyê din ve dadgehê biryar da ku UEFA û FIFA jî desthildariya xwe istismar kirine. Der heqê vê mijarê de ez nikarim tu şîrove bikim. Çimkî der heqê vê mijarê yani futbolê de tu fikr û zanebûna min tune ji bilî gogê. Yani vese zanim bi gogê tê lîskan lîstin ev lîstik. Ew qas wekî din tiştekî nizanim. Derbasî nûçeya pêş bibim. Dibêje ku fîl jî wekî însanan navan li hev dikin. Lêkolînvanên ku dengên kesane taybetî nas dikin, keşif kirin ku kesên ku bangan dikin û yên ku bang li wan tê kirin yektane. Bi analîzkirina van dengan takekesî, zanyar taybetmendiyên akustîkên taybetiyên van bangan pîvandin û ceribandin ku gelo nasnameya kesê ku bang jê re tê kirin, dikare ji banga ku hatî kirin were pêşbînî kirin. Lêkolînvanên sed û çardeh kesên yekta ku bi giştî bang dikin û sed û noazdeh kesên bêhempa yên ku bang li wan hatine kirin, keşf kirin. Dema ku bangên bi taybetî ji hevdeh fîlan re hatine tomar kirin, hewil hat dayîn ku were dîtin ka ev fîl çawa bertekê nîşan didin. Dema me ev nûçe xwend, fikreke wilo dişê min de çêbû. Gelo ger fîl Kurd bûna, wê navê çawa li hev bikirin ez mi li wê fikirî. Navê ya jin wê teqes Siltanî ba û Yemêr Beşîro û her wekî din navên bi vî rengî. Neyse em ciddiyeta xwe xera nekin, derbasî nûçeya pêş û ya dawî bibin. Dibêje ku zanyar dixwazin mekîneyekê çêbikin ku roja mirina însanan bizanibe. Gelo tiştek wilo mimkûn e? Yani dibe ku ji xwedê pêve tu kes yan jî tu tişt wextê mirina însan bizanibe? Ez nebawerim lê ger tiştek wilo bi vî rengî bê dîtin jî yani wê çika ji bo baş bûn yan jî pêşketina însana be nizanim ew jî mijareke din e. Yani li gor nerîna min înşallah tişteke bi vî rengî neyê keşif kirin. Ez rast nabînim. Belê, bernameya me li vir qediya ger qusûrek min, şaşîk min, xeletiyek min çêbû be biborin û rexne şîrove çebe hûn dikarin ji min re birê bikin û binivîsin. Ez ê ji vê yekê gelekî kêfxweş jî bibim. Cara din ji bo beşa yekem çend heval gotin ku bi awakî ciddî pêşkêş bikî neçêtire. Yani bê şîrove û fikrê xwe rasterast xebera bixwîne. Hinek jî bi awa û şikr yani bi rengê min xweş dîtin û gotin em bi vî rengî dixwazin bidomînî. Yani ez dixwazim fikr û ramanên we çi be hûn bi min re parve bikin da ku ez jî li gor wê tev bigerim. Bimînin dixweşiyê de roja we xweş û roja we geş û roja we bi xêr be. Or be.